Dünya Kobane Günü دیگه مجدار روژا کوبانه یا جیهانی ده لباکور کردستان جبو واتای روژه داخویانی هاتن لدارخستن. پارتیا دموکراتیکا گلان هده پیجی با روژا کوبانه یا جیهانی تبلی پارلمانتار و رایدار خواهج بینک چاپمنیه لدیار بکر لدارخست. دجوین ده هات آماجه کرن که رزگار کرنا کوبانه بو گل کرد گلک واتای دار بو. و دما کوبانه دبن دور پیچه ده بو دل همو کردان بو کوبانه ببویک. Kobane gözlerinin önünde پارلمانتری HDP Diyarbakır Hişyar Özsoyji amaja kir ku Kobane buya yek ji ramzê neteweyî di dîroka Kurdistanê de. Kürdistan bölgesel yönetiminden silahlar ve peşmergeler geçsin. Wê demê xelkê Bakurê Kurdistanê dixwast ku pêşmerge birêya Bakur alîkariyê bibe rojava. Desthilatê Tirkiyeyê rê nedida vê yekê û axirî ji ber guvaşan neçarma rê bide. Niha dixwazin dagirkeriya ku Daişê nîvco hiştiyê pêk bînin û Kobaniyê dagir bikin. Lê tiştekê ji bîr dikin, Kobanî ji xwe bi berxedana xwe ya wê demê di dîrokê de cî girtiye. Piştî ku qadeke biçûk mabû ku Kobanê bi temamî bikeve destê Daişê de bi fermana Serok Mesud Barzanî pêşmerge bi alayên Kurdistanê birêya Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê bû. û dema derbasbûnê de xelkê Bakur hejêkirinekî gelek germ bo pêşmerge nîşan da û bo pêşwazîkirina pêşmergeyan herikîn kolanan. Kurd dibin yek veka mînaka Kobanê. Sekreter Hereketa Azadî Metin Pîranî amaje dike ku di rizgarkirina Kobanê de rola pêşmergeyan ticarî nayêjbîrkirin û wêneyên wê demê gelek watedar dibîne. Roja Kobanê ji me diyar dike ku ger Kurd bibin yek dikarin li dijî dijminan, li dijî dagirkiran, li dijî kesên xerab serkeftinekî mezin bi dest bixin. Ev roj tê vê watê. Tiştî ecêb bû. Yani peşmerge ji başûr derbasî Bakur bûn ji ber ku dixwestin biçine rojava. Yani sê parçeyê xwe guhertin. Yani xelkê Kurd bi tevahî bihêstin neteweyîtî bi ala Kurdistan pêşwaziya peşmerge kirin. Ez bawer dikim sibê di subê tiştên wisa biqewime dîsa xelkê Kurd pêşwazî ala xwe bike bi taybet peşmergeyên xwe bike. Em gelkî xweş bûn em dîmenin bi vî awayê em gelkî bendawarin. Hember alîkariya pêşmergeya bejayî û alîkariya hêzên hevpeymaniya dijî Daişê ya navneteweyî. Daişê nekarî dorpêça xwe bidomîne û di rêbendana 2015 de dorpêç ji ser Kobanê rakir. Di adara 2015 de jî Kobanê bi temamî ji destê Daişê hat derxistin. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.